Ez dijî femînîzmê me. Çi cara înkara pêdiviyatiyê xwe gel regezê mê nake. Din çunkî nimûnê te yê di zalamîniyê ne dirist in. Berova jî hêzê bi zalamiyê qayîm bît. Wextê rîdanek çêdibîtin tu kîş mirovî. Em bêjin hêz, eger em bên mêyatî em bêjin nazikî. Te çi tiştê divêtin yê li ber destê te, axaftina te yasa ye. Fiilen heke ez hizra zalamîniyê dikem, ez hizra wî dikem. Ji bilî bavê min. Min jî behsê bavê xwe bû. Kê ji sala xwe de te hind baweriya bi xwe heye tu dizanî çi tiştê bikevî de ber singa te tu dê şêr xwe ragirî û çareseriya bikî. Ez ê bê rojî me. Ez neşêm çim zadî bi xwe. Wextê em zarok em ê hatîne perwerdekirin ser hindê ku zalam yê bêhest e. Yanî neyla plaka mezin hebî, neyla yê zengîn bî. Bes çunku xiyanet bi nemayet xwe nekire. Tu zalamî neke girî rabe ve. Bes eger tiştek bivêt dê ket. Ku tu çê gele tişta bikey bes tu xwe radigirî. Xêr hatî. Xêrin darî spas. Ez û ew. Û em. Zalamîniyê axivî. Ser zalamîniyê, mêraniyê. Zanî nûke gelek behsê ew diyê tête kirin. Mêraniya jehrawî, toxic masculinity. Toxic masculinity ye. Te vê behsê nê bikin hema mêranî bi giştî. Sakin bi vê carê bizanim ka tu çawa mêraniyê dibînî, zalamîniyê çawa dibînî. Çimkî em her di gihîne wê aqarî ka toxic masculinity çi ye û mêraniya jehrawî. Ez anka ez pênaseyê bi te. Pênasa te yanî ne ya ne ya civakî general û ne ya civakî û cihê tu sa bes ka tu çawa dibînî. Belkî ez xwe ne yasa jî bim ha. Ez ê Normal e. Xwezî zalam tu sa bin an jî pêdiviyê zalam. Sekê ez dibêjim zalam mana hemî gav mir fezira hêzê diket. Zalam vediyê xwe dan hêz bît. Bes def min berova jî hêzê vê zalamê qayîm bît. Çawa? Çiya neyê bi hêz e. Ma çiya tiştekî çikênî ne yê cihê xwe de wane. Bes yê qayîm e. Xwe ragir e qeza de. Yê xwe ragir e û yê yanî karîgerî zîlê nabît. Befir lê barît, erd hejît, çiya herê li cihê xwe. Ji me jiyanê de mirov pêdivî kesekî ya çi hevalekî, çi babekî, çi kurekî, çi hevjînekî yê ku Her çi çi bê, her çi çê bît, her çi bête serê mirovî, mirov zanît ev e wekî xwe ma. Pişteke bû te. Pişteke wane. Me heke bir bêt vê zalam cihê piştbestinê bît. Ji min ve ev e giringtirîn e li dev min xwe. Ciwan e. Ez ez dikem ez cara te gotî bîtin hemî gava mirov yê hosa nebîtin. Bes layanê min xwe ve ez ekser zalamîniyê xweragirtinê beramber hesta de dibînim. Yanî wexta ez zalamekî dibînim Şêtin tehemula hestê xwe biketin. Yê xwe xwe. Yê xwe biketin. Bêyî raderbirînê berdewam jê biketin. Bi îngilîzî dibêjin yê stoic e. Yanî hest ketin bes çi karvedana ser wan hestan naketin. Û şêweyekî zalamînî vedigerî te ve ka rol modelê te ew kesê tu berê xwe dideyê wekî nimûna zalamîniyê ka kî ye. Ji bavî dest pê diketin. Ji bavî dest pê diketin û piştîngê dihêtin heke te bab nebîtin dê kesekê dî bînî ku nimûna te ya zalamîniyê ye te divêtin tu yê hosa bît ka zalam çanê ne vêca hinde cara ev tişte xelet diçîtin çunkî nimûnê te yê di zalamîniyê ne dirist in an heke te bab hebîtin an ew kesê te nimûna zalamîniyê jî wergirtî bîtin bi şêweyekê ne dirist gihan bîte te. Bo nimûne, wekî te gotî zalamînî her gav bo nimûne piçek wekî hêzê ye. Yanî yê bi hêz bîtin, yê bi xwe ragir bîtin. Bes çi kar bi hêzê diketin? Yanî ew ê hêzê bi kar tînî bo nexweşkirina dewrûbera, bo pîçkirina tişta, bo axiftinê dikirêt, bo bo xwe sapandinê li ser regezê dî an tiştê wisa. Ji wextê tu malekê de bî, tu zarok bî û tu kur bî, tu bibînî nimûnê te yan ew kesê ji te meztir yê di zalamînî nimûnê te yê di zalamîniyê ka te di zalamê baş kiye van tişta bikin tu jî dê mezin bî dê welê hê. Vica mebesta te mebesta te kesekî stoîk an ku yê xwe ragir bî beramber hesta. Belê. Mebesta te bo hindê ye da ku bişê biryarê baştir bide. Çunku ez ez xalekê li gel te me. Bo nimûne zalam çîte werzişê. Dizanît diwestît. Dizanît belkî ev rikewî zewq nîye. Bes berdewam her dê çît. Bo çi? Çunku armanceke heye. Ev e ez jî digel te me. Sal û xeteke yê ku gelekî giring e li dev zalamî. Zalam dizanît çîte werzişê her ser vê nimûnê. Ev bo nimûne ez min tapaneya kirî. Ez dizanim her careke ez xwe dixişînime tapê dê pê min selixê. Wane? Bes çi cara ez dudil nebûme ka xwe bixişînim an ne. Yanî ez berdewam im wê qurbanî bidem. Ya giring e zelam cara gotî xweş hestê xwe. Pîçekê bi dete paş bû armancê. Ji ew armanc ya başiyê bit ya xirabiyê mebesta min ne ew e. Bes eger tiştek bivêt dê ket û radest nabît yanî lê ve nabît nîve rê. Maqul e. Bo min ji min ve ev ya giringtir e. Em gidî zelam bît hema bes ew bît ku hêz. Çunke eger em bêjin nêrînî em bêjin hêz, eger em bêjin mêyatî em bêjin nazikî. Mane ez min nevêt em mîne tu wî qalibî de. Ez ne li gel. Lê ev xwe tu wî qalibî de nînin. Bes pa hindî nimûnê dewrûberê me husanê ne û berdewam film û tişt û helqe û ew kesê di nav civakî de berdewam vî tiştî bi kar tînin. Serê me de yê bûye normal. Bes ev xwe ne ya normal e. Ez ser dikem hêztirîn zelam ew e wê biçekê yê nerm bîtin. Yanî ez her di dubare zifirme be ser nimûna stoyekî. Yanî kontrolê di hestê di xwe de diketin. Bo nimûne wextê rîdanek çêdibîtin tu kîş mirovî. Tu ew mirovî ew ê bo nimûne gelek xebsê diketin, tu ew mirovî ew ê gelek xwe bi edalata tînî te derve ku ez ê bihêzim û dê hemiya dagîr kem û tiştê tosa û yan jî mihawilê diketin kontrola axaftinê biketin. Ez di vê rê de nabînim. Ez di vê zelamîniyê di wê rê de dibînim wextê tu yê pir bî ji hesta û tu diçê gelek tişta bikey bes tu xwe radigirî. Tu xwe tu rast tînî, tu nahêlî hest te bîn no bend. Tu hesta tînî û dibêjî. Tu mahiyê vê Çarekî bete. Her çi bête mane pêşiya mirovî, her çi bête serê mirovî, vê tu helekê beye, rêkekê beye. Vê cara gotî vê tu rêkekê beye aşî. Belkî belkî cara te gotî nexweş ye, belkî pê êş e, belkî pê êciz, belkî xiyanet e, belkî her çi bît mane. Ez ew ew ya cane. Bes te nimûnek heye ya ku tu bêjî filan kes bû min fiilen heko ez hizra zelamîniyê dikem. Ez hizra wî dikim. Ji bilî bavê min kesekî dî hey împaratorê Roma Marcus Aurelius. Bo min ew mezintirîn nimûna zelamîniyê ye. Çunkî bi şêweyekî gelekî mezin xwe li ber hinde tişta ragirtî ku ez hizir dikim piraniya mirovan 98 sedeya mirovan neşên xwe rabigirin li ber. Sehkê tu împarator bî hingê gota Roma nîveka dinyayê hemî gotê center of the world navenda dinyayê hemî ye. Çunkî wana nedizanî Çînê û Japonê û tiştê tiştayê heyîn negehiştbûne êrê. Ji were tu zelamek bî, împaratoriyek hemî di bin destê te de bîtin. Te sêkis bivêtin tu dişêyî tu împarator î, te çi kiçika vêtin tu di destê xwe gehîniyê. Te divêtin berdewamiyê serxweş bî, tu dişêyî belema bo te ereqê bînin tu vexwî. Te çi tiştê divêtin yê li ber destê te. Axiftina te yasa ye. Tu bêjî serê vî kesî jê vekin. Dê çê bî dê serê wî jê vekin. Tu bi çîn filan welatî dagîr keyn dê wêrê dagîr ken. Bes ser van tişta hemiya re yanî ev tişta xir li ber destê wî bûn û tişiya xwe van tiştan neketin. Bo min tiştekî gelekî mezin e ku kesek şêtin xwe wisa rabigirîtin. Yanî bo nimûne me yê dîtîn bûn yê feqîr e û yê mihawile diketin xwe ragirîtin. Bes tu zalam jî ji dil bila ev tişta hemî bin destê te ve bin û mihawile bike kontrola xwe bike. Remezan gele nemaye babetê rojî girtinê. Min û hevala ev minaqşe dikir. Min digotê te rastî vêt xwe ne ne biryara min e ka ez bime te ka rojiya te lê ye an lê nîne an ew hîç ew babetekî dî ye. Bes min digot te rastî vêt tu tu bi rojî bî ez ne hera dihokê tu neşêy ez ez ê bê rojî me. Ez neşêm çim zadî bixwim. Ez neşêm cigarê bikêşim. Ez neşêm gel hevjîna xwe sîkê bihêm. Anku heke êk Ji dervey, ji dervey çarçovey sehkete min û te, ferqiya min û te nabînî. Okay. Wane? Wê gavê enferîna te çi ye? Wane? Ez ê di malê, ez ê di malê de, min gotî ez ne rojî girim, ez ê di malê de rabim, hevjîna min an dayika min bo min zadî çêneket, ev ez jî mame birsî. Anku wekî te gotî zîrekatî anku mêranî ya di hindê de heke hemî tişt berdest bît û tu ya dirist jê bigirî. Lewma yanî hinde tiştê tên em êk û du pê pîvîn xelet in. Êk ji wana bû nimûne ew e yanî bo boçûna min ew kes ne bisilmanekî baş e an xudan bawerekî baş e yê ku rojiya digirît. Ew çênabît ev bi tenê pîverê me bît. Ya te jî gotî ku ewî hemî tişt hebû. Ew çiya tûjî xeletiya bît. Ez nimûna xwe bo te bêjim ya mêraniyê. Dest bi siyarê dikim bes te gotî. Erê hema hema ekser çûrê. Em Pişt ez destê xwe wisa nebim. Harî te bike. Tu gotê ki ez behsê kesekî kem yanî ez gelek cara me bi xwe ez ê ketî me gumanê û minaqşê li gel xwe bi xwe ka ev e rêka dirist e an ne bes yanî kesek kesekî ez niyasim yê ku heta dumahîk rade xudan binema. Heta ku berçav jî. Dijî berjewendiya xwe şûl ket û yê amade ye qurbaniya bidet belkî mirov bêt heke te li vêrê biryareke dijî de va çi kêşêt mezin çi tawan nebûn çi xeletêt bêniyêt moraliyêt rewiştî nedibûn bes 100% bi binemayêt xwe ve girêdaye di hemî minaqşa de di hemî biwara de bêguman yê hosta xedrê jî li xwe diket bes tiştekî ez pê daxbar bûm ew kesê wa sal hemî dîwana ayas e yê piştrast e ji xwe yanî neyla pileka mezin hebî neyla yê zengîn bî bes çunku xiyanet binemayê xwe nekire vêca ez da çime vê sal û xetê jî tu nabînî Ew kî ye? Te navînek da me. ne min min jî behsê bavê xwe bû Aa, cana. Vêca ew kesê bavê min niye vêca ka niza ka min pênaseke dirist dayê bes min hosayê dîtê her car. Vêca de ez çime wê sal û xetê. Erê serxwebûn an jî nîv bêminetî, piştrastbûn, bawerî xwe bawerî bi xwebûn. Ji me ev jî êk ji sal û xetê an jî sal û xetê di mêraniyê Êk êk ji sal û xeta te hind baweriya bi xwe heye tu dizanî çi tiştê bikevî de ber singa te tu dê şêr xwe ragirî û çareseriya wê key. Yanî ne îla ku tu hemî şûla. Sekê em berdewamê ser hinde sifata diaxivîn û ve berdewam yê çine ve dibin xana stoyek ve. Yanî dirist ew felsefa stoisizm her eve ye yanî her dibişte te çi tiştê bihête ber singa te tu te bawerî hinda bi xwe heye ku tu zalamî tu dê şê kontrola van tişta key. Ka dê belkî belkî ez hin min hin şarezayî tu wî barî dayîne bes ka ez dibêjime te ka dirist ez têgihiştime stoîzmê an ne. Stoîzm ew e ku xwe nehêle pîviya hîviyê ve. Yanî yê ketwarî be hind ku gel gav pê tiştê baş hatine rêka te kar bîne bes xwe nehêle pîviyê ve. Yanî hizirke ku dê dê hesab tiştek ji nişkekê ve bû te çêbît. Mane ez dirist têgihiştime yanî hizirkirineke ketwarî ye. Vêca yanî ewa piştrast piştrastiyê jî an jî serbestiyê jî ne yanî mirov hemî tişta dizanît. Bes gel gava tiştek hate rêka te jî û te nezanî te rêkê teyn. Te baweriya bi xwe hey. Te baweriya hey tu şey xwe fêr key an jî çarekê beye. Mane ez yanî ez dirist têgihiştime. La. Ne pa dirist e. Pa stoîzm. Baş e sekê hindek tiştekê dî ye di nav civakî me de gelekê belav e. Yanî wextê tu yê biçîk tu dikevî radiyê ve dike girî mala te tu zalamî zalam nake negirî. Her zarokînî em teyne wextê em zarok em ê hatîne perwerdekirin serindê ku zalam yê bêhest e. Nake te girî na êşîtin. Mala te tu zalamî neke girî rabe ve. Yani tu zalamî huneke he tu zalamî ne huneke hene. Ev çekê tişteke me rast înîtin kirina hinde tişta ku belkî faydê me dabin. Bes tu zanî ya ji me bi xirabî bû me dizivirîtin wextê em mezin bîn. Çunkî wextê kesek mezin bîtin li ser wê ser wê axiftinê ku tu zalamî filan tiştî neke tu zalamî filan tiştî neke tu yê hestê dixwe tu mirînî. Zalamînî ne ew e te hest nebin bes jê ne der bibrî. Jê ne der der derbirîneke xirab neyîniye derve. Bes hewl bidey kontrol key û encamekî baştir jê bi derêxînî. Ez dê sekî nizo ez nizanim ka sada sada gel te me çunku pîçekê ez ê behsê xwe kem. Ez heş hindê nakem ku dilê êkî mîn te bimive. Lewma ez hestê xwe yê ez hestê xwe yê nerênî naderbirim. Yanî belkî ser çavê min hevalê min ew ê beramber dê pê hesît an helmet helmetî pê nexweş bû an jî vê gavê yê bêzewq e an jî êşa muhîm. Bes min nevê derbibirim da dilê te nemîn te bimive. Ez hosa xwe qaneh dikem. Bes belkî bû perwerdeya me ya jî bi zivrît ku me me ya gotiye ve xalê lawaz e. Bes eger ev ne sal û xeteka mêraniyê bît ma ya mêya ye ya jina ye eger jineka ya herû dikete girî yan nisnizî cara gotî ma ev bû te ev wala ev manê jinke lewma ne wane ji ve hema piçekê girî eger radekî bûrî hestekê ne gelek baş e. Sekê ew nefsî nefsî sîfatê te gotî ku min nevêtin behsê nexweşiyê xwe bikim de dilê kesekê dî nemîne min ve ez bi şêweyekê dî vê nêrînê ez bi şêweyekê dî sihet keme vî tiştî. Ez gelek cara gel hevalêt min ev ê ez min barî pê heye ez zîrek ez behsê nexweşiya dikem. Bes di serê min de ew nîne ku da dilê wan mînî te min ve. Di serê min de ew e belkî ev eş min zîrektir bin teamulkirinê digel vê arîşê ku vana ça kiriye. Û pitiriya dema heke hergav nebît pitiriya dema jî. Hosa ye yanî wana teamula digel van tişta kirî ku êk ji wana bi şêweyekî mifayîl min diketin bi şêweyekî re û ew jî her wisa. Yanî wextê ew tiştekî xwe yê nexweş bişte min ne ser esasê hindê ye ku dil pê ve mane be ser esasê hindê ye ka belkî ez di vê arîşê re borî me dişêm harîkariya wî kem. Bes hemî kes hosa hizir nakin bîdin ez van tişta bêjime kesekê serşarî dilê wî mîn te bibe. Bes li ser min dimînîtin ka ez Bêjiye kê? bêjime kê. An jî kîj qonaxê de dibêjiyê. Tiştek hate serê te, heke hêjta tu tu qonaxê de bî ya ku tu bes nav xwe de pê têş î, belkî wê gavê êk amojgariyeke baş bide te tu newergirî mane. Vê tu heta radekî te li gel xwe ew kêşe vecî bît heta tu. Tu zanî ev e pointeke ya di saykolojiya mirovî de heye wextê tu di nexweşiyekê re diborî te divêtin bi derêxî. Te divêtin bi derêxînî bijinê ev nexweşiya te bihête validate kirin. Yanî êkî hebî te li wê rê bêjte te ev êşana te ya rast e ku te ev hiz te ev êşane heye erê tu yê dirist î. Te divêt êk her dîdevanek hebî. E bes wextê tu pitir çiye layanê zelamîniyê ve wextê tu biye masculine tu bi xwe wê validationê dide xwe. Hewce nake kesek bêt bêjte te erê ev êşane ev serê te hatî tu yê diristî vê hestî bikey. Tu bi xwe dibêjî xwe. Pîç pîça tu êdî van hesta wernagirî ku dilê yekî ma bi te ve û tu gelek tiştê xwe jî şêr nake gel kesê dî. Manê zanî me destpêkê got heke ew hest û ew derbirîna wan hesta karîgeriyê li berdewamîdana te neken çi kêşe nîne. Bes Ji min ve zelam vêtiyê berhemdar bît. Anku berdewam hizra wî ew e berhemî bînît. Vîca çi çi kar bît, çi jî çarekirina kêşeyê bît, çi jî pêşxistin bît, her tiştê zelam Yekî sîfatê zelamî ew e. ku nerast bît mane berdewam bît. Vîca vîca lewma yanî ya hesta heger bibine palder bila heke bibine Rêgir yekê. Min min sîfateka piçekê ya ne dirist ya, ya neşim bijim ya xirab, bes min sîfateka piçekê Ku tu jê nerazî. Ez jî jê nerazî me. Û ez neşim bi rastî nim jî ew e ku ez geleka bi zehmet e bo min ez dixwaze harîkariyê bikim. Tu ez bi kêmasiyê dikey? No, ez hizir dikim hemî tiştê min bi xwe vêt ez bi xwe çarekem. Aha. Yanî tu dibêjî viya min heke min ew şiyan nebin jî viya ba min hemî şiyan heban ez xwe çarekim. Piçekê tête dixana hindê de ku ez yê reqim digel xwe. Ser esasê hindê. Bes gelek dîvpîvera ev e ne tiştekê baş e ez dikem. A ku tu. Yanî divêtin te qabiliyeta hindê hebîtin ez bi xwe neşêm bikem. Ez mihalê dikem hinde cara ku ez dikevime ez mihtacî tiştekî dibim ez hez kem daxwaza harîkariyê bikem. Bes ez neşêm. Û ya dirist ew e tu daxwaza harîkariyê bikey çimkî. Da gel efsaneyî da gel efsaneyî da wext wext dena çî Bes ez ê wisa me ez yê bijinê ultra independent. Û ez her yê mihawle dikem bizanim jî ka ev sîfatê min ji kî ve dihêtin. Ez ê li dîv digerhim dawî sîfatî çare kem. Bes ev e min nakete ku ev e zelam e an ev e ne zelam e. Bes ev e sîfatekê dî ye yanî bo nimûne bi kesayetiya mirovî ve girêdaye yan tiştekê dî. Lewma min jî min jî got hinde hinde tiştê heyîn ne yanî madem em dibêjîn ew ev e ne salûxeteka zelamî nîye ne yanî ya jinê ye jî. Hinde cara bes ema salûxeteka baş an ya xirab a mirova bi giştî ye. Belkî ev e êk ji wan a bît. Bes min min bi xwe min bi xwe tiştekî dî heyî ku min divî ez bêjim. Bêjne min mirov ew kes derûberê min çi hevjîna min çi heval bê bêjî bêjne min mirov te te nayîn te derî ku tu pê têşî bi filan tiştî. Çunku min bi xwe ez tiştî qebîl dikim. Yanî ez ez bo min adî ye ez çaverê me sibahî tiştek çê bît. Vêca ez qebîl dikim. Gel gava tişt tiştek hate pêş bi seke me carekê. Belkî ez ne hindê zîrek bim dîtina çara de bes yanî hewl hemî gava hey. Ez nahêlim min bêxît. Êva sîfateke gelek baş e. Vêca vêca nizan. Min gelek a Hindek jê razî nînin boçî çunku belkî hest pê bikin mirov wekî robot ye. Sekê bo hind hindek ciha pêdiviye tu hestî bi der birî yanî bo nimûne malê de gel dayika xwe an gel bavê xwe ya dirist e û ya pêdiviye jî tu hestê xwe bi der birî de ew şên tev gehin. Bes cihêkarî hewce nake tu hestî bi der bibirî. Tiştekî dî êda piçekê rûntir kem vî babetî. Rakirina xîrê ku te salûxeteke zelamî niye an ne? Ez bêjim e çimkî zelam yê territorial e. Territorial kurdî yanî wext ez tu dişê vî peyvekê e kurdî? Yanî bo. Hez diket manteqeya wî bîte. Herêma xwe nîşan dike dest nîşan wekî babetên Ev êkiş milkî lê zelam tê. ev êkiş sîfatê zelam ye ku heke ev li def nebîtin yanî ez nizanim çawa bêjim de. Yanî ev e sîfateka zelam ya rastî ye. Yanî yê xîret e çunkî zelam yê territorial e. Û ev e civakê destpêkê jî de li def hemî zelama hebû. Babetên jinê, destgirê, hevjîn ev e jî çi ne û te çarçovê wê herêm parêziyê de. Tê hejmûnê. Çi ne tu wê wê man wê xanê de. Bes ya li vêrê jî wextê em vê dibêjin ev ne tiştekî mutleq e. Yanî vêrê jî healthy ya hey û ya unhealthy ya hey. Yanî xîreya hey ku tu bi şêweyeke xirab xîrê rakey û radeyeke xîreyê hey ku ya dirist e te ev xîre hebî. Manê manê çawa ye? Vek vêga vê ne ye ne ne yan an ku mirov pê naêşît. Mebesta me ew e ka tu dê rabî ew hest dê bîte Paldarê te bû kiryarekê. Bo nimûne di filma de em dibînîn an jî di nav civakê me jî de em dibînîn. Ger gava hevjîna te, hevala te, xîşka te çû sîkê êkî seh kirê zalim dê rabî çî xwe lê det. Mane gele jinkê te hîn dibêjin ev e wate heşmit ket an wate ez bûya giring im. Dema zalam we neket yanî çavê jinê de belkî kêm dît. Ez xwe dibêjim ne yanî bû zalamî xweş e hemî gava. Bes Ne xweş e bes wekî min gotî radeyê te heye. Yanî ev radê xîretê wel te diketin tu biçî karekî xirab bikey an tiştekî bêserûber bikey. Bo nimûneka dî. Her ser vî babetê zalam û jinkê. Çimkî hestiyarî geleka di vî de. Bo nimûne Çi kesekî xwe nêzîkî hevala te hevjîna te kir an jî gel axift an jî hevjîna te xiyanet kir. Wî haletî me behsê stoîka kir bes eger tu yê pragmatîk bî ew kesê hema ketwarî qebîl key mirov mirov belkî du pisyara ji xwe biket. Madem evî kesê nêzîk xwe heke hevalê te jî bît evî kesî Bihayê te nezanî yanî biryar da xiyanet li te biket, biryar da te pêlît ma tu boçî qebîl qebîl nakey? Boçî tu dê dîv kevî? Boçî eger kesekî hewlek da hevalê te ji te bistanî, hevjîna te bistanî tu boçî hema naqebîl key? Tu boçî hindê bêminet nînî? Ev e jî ne fi'lên zelamî niye. Çunku ev e ya hevdij e li gel wê ew me gotî xîre rakirin. Belê. Çunku bêminetî jî zelamî niye. Yanî ew bêminetî jî zelamî niye. Yanî heke yekî biryar da biryara bo nimûne hevala te ew bîtin ku biçîtin dîv kesekê dî bikevîtin yan gel kesekê dî biavîtin. Heke ew ê ew biryara de bît yanî ew qîmeta te nizanîtin bo çi li wê rê çi diketin bila biçît. Te wê xme mewqifî. Fermo. Heke civakê me. Haletê kuştinê yê şerî. Bibûre tu baxiftinî jî bes hema tu dîv ketî te mihawele kir bînî eve ev tişte dê dubare bîtin yanî tu mişkîlê behrê berdewam dikey ha. Nê mebesta me ew e ya dubare ye û gelek û berbelav e nav civakê me. Çunkî eke. Wate ew ew cûrê zalamîniyê nav me de nîne çunku sekê babetê namîsê nav me de şerê eşayîra lê jê çêdibin yanî Berdewam ser babetên hosan e. Yên ku an xîre ye an jî êkî hema hewleka day an jî hema çavek ya sehkiriye jinkekê ku nezan ye jî zelamê tazîne kuştin. Madem ege em bêjîn ew bêminetiya zelamî ev e êk ji sal û xetê giring zelamî ye. Yanî tu dibêjî ku diyar e nav civakê me de zelam kêm in an ew cure zelam kêm in. Ne sekê rêkê çareserkirina gelek tişta ye teyîn. Hemî gava derkirina edalat a yanî masolkê dixwe tu bîniye derve ku tu çendê pêzî yan tu debanca xwe bîniye derve yekî bikujî. Ez te piştrast kem henda rêkê baştirê teyîn ji van. E bes wasa nîne em we nakeyn. Em we nakeyn bes rêkê teyîn. Rêkê teyîn. Sekê heke her bo nimûne hevala te gelekî axift û te berdewam gotê we neke û te berdewam gotê we neke ez zir dikem bi zelamî niyete li kî ve ye. Ka ma qet ke çi diketin bila biketin yanî bila biçîtin. Hewcana ke tu xwe bêserûber key, tu xwe bike kujek biçî yekî bikujî, tu xwe kirê dikey rabî vê mihawile bikey vî tiştî berik vebînî çimkî berik venahêt hema te berik veîna sekî em xelkî fêr dikin ka çawa teamulê digel me dikin. Bijnî reward system. Heke hemî gava tu hatî te zilihek li me da û min her gote te weneke. Te her carek hatî hat te zilihek li me da min gote te weneke. Tu fêr bûyî ku tu nahêye êşandin wextê tu zilehê li min didey. Dibêjî diçim zilhek li min gele gele dibêj te min weneke. Bes heke tu hatî. Ez lehek li min da, min du sê kulmek li te dan. Wextê careka dî tu hez kî ez ê lehê li min bideyî dê dubare hezra xwe key. Bas hekê, berû jî vê. Eger te zanî bo vî kabirayê car ez hekê li nav me kurda em dibêjin o wela yê serşor e. Mane êk çîz gel xîşka wî, hevjîna wî, gel hevala wî tax vî cî çi naket. Belkî kabirayê bes gele baweriya hey. Belkî hem cayê çavdêriyê diket bes yê Narabî care te gotî xwe kirê diket. Eger me zanî we naket êdî tam bû layenê dî jî tê de namînî. Çunku em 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 hez dikin ê ku du bêşînîn. Bes heke wî êkser hat rabû ser xwe xurî ev te zanî xalawiya lawaziya tu êrê de dê hindekê dî jî hên wê hewl dan. Anku bêminetî eger ser binemayê baweriyê bît ji we gelek Saloxetekê baş e bo bo zelamînî. Boçî? Çunku fekê heku em heku em behsê zelamî dikeyn bawerî înana bi jinê em nakeyne twî. Sehkê bêminetiya li du layana hey û bawerî jî ya du layana de hey. Te bawerî belkî bi kesê beramber pîçekê hebît ku şûlekê wisa naketin. Yani îna çîtin pişta re gelekî biavîtin. Te baweriyeka dî jî vêt hebîtin ku xwe wextê tiştekê wisa çêbû jî te baweriya pê hey tu yê bêminetî here yanî çi. Te baweriya bi xwe tu dikevî ve ser pêt xwe piştî vê arîşê. Ne ku ew e tu pê naêşî, ne ku ew e pê tu têk tu têk naçî, ne ku ew e ya. Ne ku tu tu natirsî ku haletekê wisa çê çê bît. Rast e. Bes tu yê bê minetî çimkî te bawerî ewil ya bi xwe heye ku heku xwe tiştekê wisa çê bû jî a zalimîniya te ya di vê rê de. Tu çê kontrolê li xwe bikey paşî li wez'ê bikey. Ji sekê babetê baweriyê ji min ve nav me de yê hevdij e. Hemî bazarên me, piraniya bazarên me, rêkeftinên me yê li ser binemayê baweriyê. Destê xwe deyne fi êk û du, ev e heç ku eqdek, peymanek. Mane? Merada. Gelek bû de, mane? Peymanê, ez bê peymanê siyasiyê cîhanê jî wisa tadiye. Bes ev e hemî navbeyna zelamî û zelamî de. Bes bawerî înana zelamî bi jinê, ji me em hindê dilawazîn. Erê çimkî ne wekî me zelama ye yanî wextê bariya me şit kenê dibêjin ava ne zelama. Çawa çawa? Yanî bo nimûne wextê ez dest xwe dayne êk û du sera tiştekî min te bariya pêk û tu hey sibay te bariya min şikand em dê keyne tu xane de eva ne hindê zelama baxaftina xwe. Bes jinkê ew diyar ser nîne. Zelam hemî gava ne zelam e bes jinik hemî gava jink e. Lêvebûn ji biryara xwe ev e mirovî mêraniyê têxît. Şêweyekî. Şêweyekî û belkî hinde cara tu ji biryarekî lê ve bî ku tu dizanî xirabiya te ya tê de ha. Yanî em neşên vê axiftinê bikeyîne hema mutleq û Çêna min vê reko bît. Reha li ser hemî tişta. Yanî hinde çê teyn xirabiya te ya tê de bila tu biryara xwe biguherî. Tiştekî gelekî normal e. Ne ne rikmanî ya xirab e. Vêca te behsê te behsê hindê kir ku jinik çêt bi wê navî te lawazî. Mane mafparêzeka ji navê gavê li vêrê ba belkî komênta jî de binivîsin dibên ev e ewil destpêkê me behs kirî ev e ew nêraniya jehrawî ye toxic masculinity. Çunku bêjin li vêrê te te mafê jinê xwar çunku tu şiyanê tu wê wek yê mêrî yê mêrî zelamî nabînî. Tu ez dikî ne jinik ya hosa vêt ya hosa bît. Tu yê çarçove dikey. Okey. Bes em neşên welê bikeyn. Çunkî cara dî jî ez bijim di xeleka dî jî me behsê hindê kiribû ku net yeksan in. Siruştê jinê. Siruştê jinê. Yanî bo nimûne hinde kesê heyn bihara pitir ev tiştê li dev jina hey, li dev regezê mê hey. Do hest dib heşêkirina te bike dê te xîret ketin. Wey, ev bîte yariya evîniyê. Bîte yariya evîniyê bes erê baş e hizirandê danîne ka çi li zelamî têtin, zelam çi hizir diketin. Belkî tu ya baweriyayî tu êşînî. Bijekê çi ye çarçovê Andrew Tate de. Ha. Ya. Tu xwe tu xwe tu xwe dibînî wekî wî an tu hevra li gel wî? Ez hinde tişta hevra me. Bibore ev e zanî em min got çunku vê gavê hema nimûna zîq ne baştirîn nimûne bes nimûna zîq ya vî babetî ew e. Zekî kabira hinde tişta dibêjîtin ez yê hevra me digel bes gele tiştê tu yê teyn ez dibêjim na xeletê di meselê gehiştî gelekê tund e li ser wan mesela. Carê tu tu dibînî ku kabira li goreyê têgihiştina xwe û bûçûna xwe van tişta diket an jî gelek ya çêkiriye. Çimkî hinde cara şiklê scriptkirî scriptkirî têt det. Pitir ya cara yanî hinde tiştê tê de yanî manê êkiş ez dibêjim ez têtîna derve êkiş pointê wî ew e ku barbalav bibîtin. Û tu barbalav bibî divêtin tu hinde axiftina bêjî ku bi dijî yê kesê dewrûber bin do tu zîq bibî di nav de. Bîtin te bawerî jî pendê nebîtin. Hinde cara ez vî tiştî tê de dibînim bes hindek axiftina çi tiştê wî heye ku tu pê daxbar an hevral A okey ku ew zelam hemî gava. Kontrolê li ser xwe biket û îhtîmada wî hemî gava li ser wî bi xwe bîtin. Van tişta ez ê hevra me digel. Heke tu pisyara her zelamekî bikeyî ser şar'ê di van tişta bêjne te ev e yek ji sîfetê zelama ye. Ew jî we dibêjîtin ez yê hevra me digel vê pointayê. Bes ez yê hevra nînim gel wê pointayê ku tu berdewam bikî çika bi kar bînî û websaytê tu webcama vekeyî û para jê çêkeyî û piştî hingê ladeyî ji wan re hemî. Wê rast e ew her du sal û xetê serbestiya zelamî û bawerîbixwebûn her du ku ew jî han derê wan e. Sekê bahra pitir ya pointa hes vî tiştî berdewam dibînim ne li def wî bahra pitir ya xelkî de muhawila eçîvkirina destkeftkirina îdealîzmê ye. Yanî me mepeka heye ya zelamînî ye em hizir dikin vê zelamê perfect eve bîtin. Vê di wan xale hemî ya tijî ket. Vê di wan xale hemî ya tijî ket û di waqih wisa danî ne. Yanî eve perfectionism e. Tu yê behsê cîhaneka nimûneyî dikey. Te divê te nevêtin her kesekê baş hemî hindek cara sîfatê xirab yê li pişt heyn. Eger ew lîste ji deh xala pêk bihêt yê mêraniyê tu çenda deye xwe vî serdemî? Ji deha vêca kîjdehin ma. Yanî ez îhtîmada min hemî ya li ser min. Ez mesûlê xêzanekê me, ez xêzana xwe jî em hewle dikem xwe harîkariya wan bikem. Şiyanêt min hemî yê lepêt min de. Ez jî serbixwe dijîm. Bajarekê dî ne digel mal. Ez mihawle dikem kontrola hestê xwe bikem. Ez zî bi zî naçime ti şera de. Yanî geleka bi zehmet e hestê min wel min bikin ez destê xwe bo yekî rakem. Çunkî ne ku ew e ku min hêz nîne ez berdewam diçime cêmê jî û berdewam tiştê giran jî radikem. Bes ez ê tizirê de ku baştirîn tolê min, baştirîn amîrê min mêşkê min e ne edalatê min in. Yanî ew arîşa bihête ber singa min ew eneşê bi mêşkê hel kem ez bar nakem eşê min desta hel kem. Tu yê xwe ji kêşa û arîşa deye baş. Ma ne? Û ew belê ek dema tu neçiye şerî de. Ew e. Mebesta min tiştekî dî jî da zanî vî babetî vî biçekî lê hişyar bîn. Mebesta me gega em bêjin zelamînî û mêranî ew tiştekî ew nêrînî tiştekî dî ye. Nêrînî ew tiştekî siruştî ye. Nêrînî tu yê bûyî. Ew hîç. Mebesta min ew e. Qesda min ew ew deh xalên ku tu bêjî ev e zelamekî dirist e. Ew wekî te bû nimûne te nimûnek îna wane te gotî ev e cara gotî ev e idolê min e yî bû tu çend xala deya xwe? Hefta? Şeşa? Ez negehişt ez bar nakim ez bigihime dehejdehê çunkî dehejdehê lef min ew Marcus Aurelius împaratorê Roma ye. Geleka bi zehmet e ku zalamek bişêtin kontrola hemî hez û hestê xwe biketin. Gelek geleka bi zehmet e. Çunkî berdewam tu yê heye te filmê Matrix dîtiye? Okey. Farekê de wextê çine di nav kompûterî de di bajêrî de Morpheus yê Neoyê tu wêrê radibetin jinkek hemî qatê diber jinkek tu wêrê radiçîtin kirasekê sorê diber. Çavê wî dimînî te lê. Zivrî te dibêjî tê heke tu ne êkiş me bî tu êkiş wan ê. Bes ew ew parça filmî bû min tiştekî te de diyar kirin. Rojane em ê teyne bombebaran kirin ser hinde tişta ku yê hezê di me diben. Çiye ser Instagramî dê kiçeka can bînî. De te ser rêka te TikTokî dê tiştekî dî bînî. Her carek her hemî tiştî mihawile dikin agehiya te biben. Ya bi zehmet e gelek bara pitirî vî çerxî de tu bişê kontrola ser xwe bikeyî bû nekirina hinde tişta. Erê, tiştê tên te ser rêka te mebesta min jî ew li destpêkê zelamî vêt armancek hebît. Vêt armancek hebît da ku bişêt û ew astangê dikevne ber rêkên cudayê teyn. Yanî ne rêkek hey zelam bes dê çît qoçanê ket. Wane ew babetê şerî jî çite wî çarçoveyê de. Bes bo çî tu dibînî ku pitiriya dema vî tiştî bi mêranî têne hesêbkirin yanî yek bît ku gelekê şerker bîtin yê mêr e hema. Niza çunku hema hindî min gulê bû zelam an ku hêz. Jinik yankî nazik. Ev heke em gelek sade sekînin babetî. Lewma yanî karînana hêzê jî vêca wek sal û xetê mêraniyê têne bikar. Mebesta min ew e yanî ew ez xwe xwe gelek dîr ji vê ji vê çendê dibînim. Sekê bo min bo min nimûnek gelek tiştekî xerîb bû. Hûzeka Efrîqa, Hûzeka Efrîqî ya Rojhelata Efrîqa, East Africa. Rojhelata East? Rojhelata. Middle East ma? Okay. East Africa navê wê Masabaye navê wê hûzê. Ew hûza çi diketin? Wextê di malekê de kur hebin, berî balix bibîtin, kurka ji deyka wan werdigirin, bena daristanê de pişên îtîmadê bidene ser xwe, fêrî nêçîrê bibin û fêrî van tiştê dî hemiya bibin, Şinî wextê dihêne ve. Ew kesê ji daristanê dizivirî te ve dibêjin eva zelam e. Çunkî ew ê nemayî, ew ê li daristanê mirî ew nibkêr nedihat. Îja ev e ew diyeke wekî ritual, wekî tiqosekî ye ku bêjin ev e zelama çêdiketin. Ez dibêjim viya vat her civakekî de tiştekî wisa heba tu cihekî ra çi bayî ku tu hat baya test kirin. Do tu şiya bayî piştîngî bêjî ya xwe eva zelam e eva ne zelam e. Min gelek cara gulê boyî dan Amed bêjim tu çi bayî eskeriyê daye ve derkevine ve derkevî zelam. Yanî eva hey. Tiştekî dî hey xwe guncandin. Zelam vê xwe guncînît. Çunku kesên cuda yê teyên dewrûberê tu yî têne rêka wî vê serederiyê gel biket. Kesên xwedan hestên cuda vê vê xwe guncînît bo armanca xwe. Ev e jî yanî zelam vê vê ew şiyan hebin zelamî ku xwe guncînît ne ku xwe ji binemayê xwe dest bidet yanî la det bes vê xwe guncînît. Yadî Zelam vêtiyê çawa bît? Me behsê berhem înanê kir. Vêtiyê berhem der bît. Vê gavê hêdî hêdî tembeliyat bîte êk ji sîfetê zelamî niye. Nav me de. Em zanim ka veş çi hate, ka ji ev ji karvedanê di kulturê deştê ne hatîne Kurdistana çiyayî. Bes ji ve tembelî an ku ev paldana şahane ev e ne ya ne ne saloxetên mêraniyê ne. Ez nizanim min çi hizir. Ez neşim çi biryara li ser de. Bûn min e. Ez nimûna te gehiştim. Baya. Bes ez Mebesta min şahek. Mane? Şah yê bûye şah ne belkî çunku zîrektirîn bû. Mane gele cara ştî meselêt axa û yêt Yanî ew dîn e çi dibêne ziriyet e. Mane? Ne ku zîrektirîn yê bûye ew. Hema keseke kurê filan kes ye divêt wî wî postî pir ket. Mane wî erkê dî nînin û çi paldaye. Me jî me jî vê gava zelamê me jî ji me ve ji me ve ew nîşana halxweşiyê ew ew hesab gupîtka Status te behsê ne. Vêca gel mebesta min çi ye? Yanî ew kulturê zala me caredî behsê karî kir. Gel gava hema bes tu yê palday bî rast e te hemî tiştê hey. Te çi tişt nemabû kar key. Beş bibe zalam vê berdewam yanî vê tiştek hebî te armancek hebî tu tiştekî bû bikey. Sekê ev e şêweyekî serdemî ya welê kirê çunkî eger tu sehkê bo nimûne Aleksanderê Mexdonî, Iskenderê Mexdonî, ez bijim Aleksander çunkî bi îngilîzî we dibêjinê. Iskenderê Mexdonî yan jî Napoleon yan jî ev ê Sparta yan jî civakê dikevin wekî Ragnar Lothbrok ew ê di nav Vikinga de ev e serkirdê di şerî bûn bes ew jî digel cindiyê di xwe li destpêka şerî bûn. Yanî ne di palday bûn. Malê dibêjine wana rêber. Rêber e bes her ew jî bi erkê şerî jî rad bîtin. Bes tu Putînî nabînî şerî biketin. Tu Trumpî nabînî di nav cindiya de şerî biketin bes serkirde ye. Em ê ji mesela zelamîniya ku tu serkirde bî tu wêrê de yê ji wêrê derketî yê hatiye mesela statusî. Bo nimûne belkî tu eşîretê de yê hatiye deselatê de. Belkî tu bihêye jêgirtin ji nav binemala te tu bîye serkirde binemalê. Ne ew e tu yê çûyî te pênc mêr yê ê xistîn bi şerî û tiştê wisa. Pîç pîç em ê berefîlayê ve çûyîn vê canoke ew ya bûye modelek. Û ev e vedigerî te ve bo hindê tiştekî heye dibêjinê sexual selection. Sexual selection çi ye? Jin hemî gava wî jê digirîtin ew ê baştirîn. Vê ca wextê tu xwe diînê derve ku ez şêm kar nekem, ez şêm yê palday bim. Hem co te xwe dan kem. Hem co te bi xwe dan kem. Ev e jî Parçeka hindê ye ku hey ez çim van tişta hemiya bikem û çi nekem jî. Ev e jî pointeke welê têtin tu çiye di qalibê sexual selectionê de tu têye jê girtin ji layê mêyinê mêya ve. Xwedê niza ka ez gel te me an ne. Çunku ji min ve jinik gelek cara jî çine yên navincî çunku tirsin eger çine baştirîn Ev xwe paşî derheq no derkevin dê tirsin paşî zelam jî pê razî nebin çine ê kudî. Ew jî teyîn. Mane? Vêca hege belkî siruştî siruştî da bê. Belkî ez heş kûçka nakem. Ez heş nakem paldaya rîniştina palday ez heş wê nakem. Lema ez bijim ev ne sifetê zelam. Çîne ve ser toxic masculinity. Toxic masculinity Da bikeme Kurdî jî mane. Zalamîniya jehrayî an mêraniya jehrayî. Ev mêraniya jehrayî zî bi zî berbelav dibîtin û dizî mirova de derdikevîtin çunkî ji nebûna wek te destpêka ve xelekên behsên de kirî te rol modelekê saxlem nebît ka zalamînî çi ye. Ew êk ji wan e. Ya duwê serinde derdikevîtin heke babê te li wêrê nebîtin yan babê te neyê amade bîtin. Ne amade bûn Mebesta te heke deyk anku ne zelamek te xwe ne zelamek te xudan ketin. Bo nimûne babê te mir bîtin an neyê amade bîtin ka li karekî bîtin yan li cihekî bîtin yan xêzan hêla bîtin. Li wêrê dê te mişkîlêt babînî hebin. Bi îngilîzî dibêjinê daddy issues. Freudî gelek behsê hindê kirî. Daddy issues ev e yanî te ke te rol modelekê saxlem nebûye bişte te ka dê çikey çinakey tu dê mazin bî dê mihawlekey hemî gava xwe prov key. Xwe provkirin jî gele biwara da provkirina hêzê ye. Dê mihawlekey xwe li ser yê dî sapînî. Dê mihawlekey hindek yasa daniye ber kesê te wê dewrûberê te bes da hest bi hebûna xwe bikey. Rastî ez bi xwe gelek kesa dinya ser me ku hema bes hest dikin yanî hest dikin dengê wan ê bilindtir bît. Yanî her çi babet bît ev jî yek ji wan e yanî ku hema tu Yanî hind hest bi kêmasiyê bikin ku. Tu mihawilî tu hewla tiştekî bike ku mêraniya xwe pê bide. Yani hema vîca çi tu bêye nav babetekî de çi jî heta wî radeyî em çend kesa dinya sîniyê ku ew hest dev çêbûy da ku îzbata xwe bikin yê rabûn direwê dikirîn. Wane? Eve jî eve jî ew. Gelek kesa ez xwe yanî ez niyasim êdî tu direwê jî qebîl dikey jî. Boçî? Çimkû tu yê tu yê li pişt direwa wî dibînî. Tu dizanî ka mebesta wî çi ye. Mebesta wî ne ew e direwê li te biket te bixapînî. Mebesta wî ew e xwe nîşa bide. Ji ber eve gelek eve perdeyeke gelek sade ye. Ew kesê dixwe xwe sapînin bes çimkû hest bi kêmasiyê dike mirov zî wana keşf dike, mirov zî wana aşkira Zanî di van lisqa hemiya rakey dê şinî zanî ka zalamênî çi ye. Di van lisqa hemiya rakey yanî tu hewala hindê nedey ku bihêya di xurfekê ve îla reya te bîtin. Okey bira reya te nebîtin. Tu biçî erdekî nebijî yek kes yanî ne mihawlê bikey masolkê di xwe diyar key. Yanî bila ne diyar bin çi dê kişwana te qutî dê tiştekî lê ket. Yanî wextê tu dibiya zelam tu hewce naketin zelamîniya saxlem ne ya toksik ne ya jehrawî. Ya berçav bît. Ya ber tu bi xwe yê berçavî bêy hewla tiştekî bikey. Yanî tu hindê te bi hind baweriya bi xwe hey ku tu dizanî tu hewce naket bi kesê di beramber dengê xwe bilind key yan direwa bikey da bizanin ku tu zelam î yan ne. Vêca manê du layen in. Êk ew ew tu jê dibêjî ya mirov bi xwe li gel xwe, zelam li gel xwe, ew bê minetî ew xwe bawerî. Bes ya dî ew ji te tête xwestin. Vêca te behsê hindê kir ew zelam li gel xwe bi xwe. Ew bê minetî bît vêca çi me gotî an jî hema bawerî an ev hindê serbest bît. Bes manê civak jî layenê dî jî civak jî hinde tişta zelamî dixwazît an jî Zelamî bi hinde sal û xeta dipîvît. Babet hemî ne ew e ku tu xwe bibînî zelam, ez xwe bibînim zelam. Civak jî mirovî xwe qelem de dike tu zelam yan ne. Tu belkî bîra min têt eku ez ê biçîk min çi zelam net net niyasîn yê dibê simbêl. Ev e careke dî ser astekî gelek sade çunku ez ê biçîk bûm. Yanî ev e ne sal û ev e ne sal ber ev e sal û xet e. Yanî yê bes yê çavî. Zelam vê ya bi simbêl ba. Belkî vê gavê ew e zelam bi şorta nebît. Ev e mirovî çavê civakî de, çavê layenê dî de mirovî mêraniyê têxin. Ez dibînim pitiriyayê dikevîte hevsengî, pitiriyayê giranî dikevîte ser hindê ka tu çawa xwe dibînî. Bes ne xwedîtina hindê ku tu bêjî ma ez gava dî jî min got pênasateya zelamîniyê bi şêweyekî dê biryarê detin ka zelamînî li defte çi ye û wextê tu hizir dikeyî zelamînî li defte ew e tu her gav yê esebî bî û her gav xwe bisapênî li defte tu zelamî bes çavê civakî de wekî te gotî belkî nehête hesabkirinê tu zelam. Xwendineke dî de Belkî gelek tu bêye hesabkirinê herherî an jî gelekê bêserûber karakterê xwe neşêt bigirîtin. Bes hindek pîver me yê heyn hindek pîver me yê heyn yanî tu çê zelam jî bî çavê xwe jî de û yê civakê jî de. Tu rolê ser hestê xwe bike, mesûliyeta tişta wergire, mesûliyeta axiftina xwe wergir werbigire. Mihalê neke xwe li ser yê dî bisapîne. Yanî pîver pîver dibêjine te. Tu hindê bi aqil bî bizanî ka çi pîver ew li te dike tu yê zelam bî yan ne zelam bî. Aha, yan ku tu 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 hind giringiyê nedeye ewa derekî, ew bûçûna derekî ewa ser te, ewa civakî li ser te. Ne ne. Tu hindê bi aqil bî, tu bizanî pîver çi ne, ew ê te dikene zelam yan nekene zelam ji ku çavê te de ne yan civakî de ne. Vêca sekê çavê civakî de belkî derbirîna hesta giştî hestê bêjîn ew ê eciziyê yê êşanê ev ne saloxe de zelamî ne. Ev em çên ji ve em dê xelekekê ser vê çêkin. Derbirîna hesta giştî. Bes çavê civakî de ev ne belkî ne te nake ne zelam. Çavê mê jî de. Çavê regezê beramber jî de. Çunkî. Min mulahaze kirî hema te mihawele kir hesta bi der bibirî beramber regezê me. Yanî tu têya hesab kirin wekî kesek o neşit êşîtin. Çunkî çavê wana de hemî gava zelam naêşîtin, zelam çi hesta nake. Bes ma boçî boçî çavê wan de wisa an boçî hest ken. Tenê da ku bizanin heke ke ew pêk ve ew ew li gel wî zelamî ketine nexweşiyekê çên pişta xwe pê bestin ew dê bû min çareyekê betê belkî tirsin hop heke eve jî wekî me bêşît paşê ev zû ew her du ketine vê vê kêşeyê Yani ew serkete te wekî piştek bû xwe û şinî tu li pêş çava bêşî piçekê mesela bedil dibîtin. Madem hosa ye po ez nizanim ev gazinde û ev rexne hemî zelama çi ye heke em dibêjîn zelam vê qareman bît. An jî di filma de heke zelamê wek qareman. Babet ne ew e ku zelam çêtir e. Bes wekî diyar jin çaverêyê vê ye ji zelamî. Ew sexual selection rolekî gelekî mezin dibînî di vê mesela zelamîniyê de, di vê mesela hêzê û van tişta de hemiyê de. Bes em hin pênayê nîne derve. Yanî ya te dibînî wekî provider dabînker, ya te dibînî wekî xilaskerê wê yanî çareserkerê hemî arîşê tu yê. Û şinî te bi xwe arîşek hewîdin. Dê dubare hezra xwe ket wextê tê te defte bû çareyekê. Xwedê bila bila hest çênebît ku ez dijî femînîzmê me. Çünkü ez xwe dev xwe ez xwe wek piştevanekî mezin ê hereka dest ve înana mafê jinan zanim. Em dê bernameyek ser wê jî çêkin. Ez dijî femînîzmê me. Tu dijî femînîzmê. Ez dijî femînîzmê me çunkî ez lanekî dî femînîzmê dibînim bes ez gelim ku afretê jî mafê xwe hebin, jinê jî mafê xwe hebin û regezê me jî mafê xwe hebin. Ez heş ji min ve femînîzmê duberekiyeka çêkirî ez dijî hindê me. Yanî ya gihişte wî radeyê ku Jin da ku mafê xwe bi dest xwe ve bînît. Divê zelamî kêm ketin. Divê zelamî kêm an bêjît ez pêdivî zelamî nînim. Bes zelam yanî gupîtka bêjîn ew ê ser reqiya xwe de ya ku xwe nedide bi kesê çi cara înkara pêdiviyatiyê xwe gel regezê mê naket. Wane? Em şên vî babetî careke dî behs bikin. Ya ji min ve Jordan Peterson gelek behşendê dikedin. Dibêjîtin heke Lewê hatiye ladan ji zanko. Do tu zalan bî divêtin tu kesekê metirsîdar bî. Bes divêtin tu fêr bibî ku tu çawa kontroliyê ser wê metirsiyê key. Êk yanî vê hizrekê bû te. Êk vê bû te hizrekê biketin bes ne ku hizrekê bû te biket ku tu dê vî tiştî key. Divêtin tu bi şê kontrola wan hizra bikey ew ê te heyn. Yanî gelek ez heke em gelek dûr hindê zivirîn. Vê te şiyanê tişta hebin ne şert e tu dê wekey. Bes vê te şiyan hebin. Vê te şiyanê tindê hebin eger pêdivî bû dizîkerek hate mala te tu wî qutî. Tu rast î, her çawa bî. Mane yanî an ku tund û tîjiyê bi kar bînî. Bes wate ne ew e tu rabî tund û tîjiyê bikeye karê xwe. Geşne dimahiya vê axaftinê an ne? Em dijî tund û tîjiyê ne giştî. Ez bi xwe hizir dikim divêtin Te qabiliyeta tundûtîjiyê hewîtin. Bes bizanî ka dê di kîrê re bikarînî û kengî bi kar neyînî. Bi şêweyekî ez hizir dikim, mane mirov mirov e. Mirov wextê em dibêjin mirov yanî bûnewerekî bi aqil. Ev tundûtîjiye ne sîfateka mirovî ye, ew tundûtîjiye sîfateka giyanewere ye. Pitiriya dema. Giyanewer bi kar tînin bo destkeftina xwarinê dihêtin nîçîra giyanewerekê dî jî wergirî tu bi tundûtîjiyê. Dê xwe sapînî tu li Ê bes tundûtîjiya vê gavê ya li dev mirova jî mirovê di xwe dan aqil jî ya may di babetê xwe parastinê de. Çi em behsê cengê bikeyn çi jî hema bo nimûne erkê polîsa. Bila bimînîtin dirist e bes ne bibîte rêka jiyana te hemiyê yanî çareya hemiya arîşê te. Bo çarekirina arîşekê Hela te hemî gava hela te ya tenê ew bîtin ku tu tundûtîjiyê bi kar bînî, ez te piştrast dikim te ew arîşe çare nekiriye. Xwedê bila ev e bît tu mayî gavtina me. Bila ev e bîtin. Destên te xweş spas. Spas yê te jî.